Hevalên hêja çaxê we xweş be. Mêvanê xeleka me yê îro mamoste Pêşeroj Cewherî. Em bi hev re mamoste û kar û xebatên mamoste, berhemên ku mamoste çap kirine nas bikin. Mamoste tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li we be û ez jî kêfxweş im bi hatina we. Gelek spas ji bo we û ji bo televîzyona we Rojava TV. Gelek spas ji bo te. Wek mamoste wek Niviskar, te ji kur dest pê kir, çi wextê dest pê kir, çawa te wêje nas kir? Pirsek xweş e bi rastî ev pirsa ya. Ez wek ez ji wek xortekî vî welatî, miletê kurd yanî gava me çavên xwe vekê bi rastî miletekî bindest, miletekî ji xwe ê kengî em gelekî bi xwe hisiyan û wilo yanî Orta me û jiyanê nema xweş bû. Gava çûm dibistanê ji min re got zimanê te çê nabe tu bi vî zimanî biştexile. Çê nabe tu bi kurdî. Tu bi kurdî biştexile axaftinê bikî. Ji wê çaxê te her roja îro jî dilê min ma îro. Min nas kir yanî tişekî li malê li malê cam ji min re digot bi zimanê kurdî naxif û ne bavê min ji min re digot. Û em li gund bi kurdî daxif. Ez çûm medreseyê dibê ji bilî zimanê erebî peyvîn qedexe yî. Wilo digotin, eşkere digotin. Bi rastî di wir de min û vê jiyanê nema li hev kir yanî. Ez hîn zarok bûm jî yanî. Çima, ja pirs çima yanî, çi heyî, çîrok çi ye? Wê çaxê tevgera kurdî a siyasî ja hebû. Em jî derbasî hundirê tevgera kurdî bûn. Ji ber ku gava derbasî hundirê tevgera kurdî bûn, zimanê kurdî jî bala min kişand. Û zimanê kurdî qedexe bû. Te dî çi tiştê qedexe bêtir bala mero dikişîne. Erê e. Ê wê çaxê jî çavkanî û ji bo zimanê kurdî jî peyda nebûn. Radyek Êrîvanê hebû, radya Bexdad hebû. Car a şoreşê, şoreşa Eylûlê jî hebû. Ê bi rastî mamoste gava ku min zimanê kurdî xwend, rokê ji roja ne wek xewnekê jî di bala min de tune bû ku ez ê bi kurdî helbestê binivîsim ya çîrokê binivîsim. Di bala min tune bû yanî. Yanî gava min zimanê kurdî dixwend wilo bala min dikişand peyvên kurdî hebûn me nebihîstibûn me me wata wê nas dikir me mana wê nas dikir wilo bêtir wilo girêdan di orta me û ziman de çêdibû. Lê ji ev girêdanaya wê min bikişîne ji bo ez binivîsim ev ne di bala min de bû yanî û ne biryar bû û ne ez tê de difikirîm jî. Lê min zimanê kurdî dixwend yanî. Ji ber ku zimanê kurdî ye û kurdî qedexeyî min dixwend yanî. Yanî heya carna diya min, ca min, ji xwe xelkê rojava dibêjin ca min. Pirtûkê min di bin kayê de vedişart. Digot ji bo kes nebîne di bin kayê de vedişart. Nivîsandinê te di bin kayê de. Ez di bin kayê de vedişart ji tirsa. Ji ber vê xwendina hanê Yanî bêtir îja civak mero nas gava gêk tişkî mijûl dibî civat wilo wilo mero nas dikin û mero çi karî dike. Rokê ji roja hevalekî min ana şehîd yanî gerîla şehîd jî ketiye. Rokê li dawetekê ez dîtim ku bi bîstî helbestê dinivîsê. Helbesta çi ya? Yanî wilo wek mesela ku yek serî wî şiyar bibe. Li kevir keve û şiyar keve. Helbesta çi min got helbestê nanivîsim walla. Gav ev pirs min kir îja min di min di bê hemd bê hemdî min jî ev helbest ev pirsa ji min kir got bira çima te helbestê nanivîsî? Wilo ez hatim kişandin. Bi şêweyekî dikar bêjî yanî yanî wilo ne ne sîstematîk bû ne pîlankirî bû. Bi şêweyekî wilo dikar bêjî sidfê yanî dewra xwe tê lîst. Walla min helbest nivîsand. Min nivîsand diqetand û davêt, min nivîsand diqetand û davêt, te dît berre min bekalorya jî dixwend. Bavê min nizanî vê çi çîrok e, bavê min ji xelkê re digot hema dinivîs û diqetîne. Nizanî vê çîrok çi digot, hema dinivîs û diqetîne. Ew helbestê nediketin serê min, min diqetandin min davêtin. Walla hêdî hêdî Min Salihê Heydo dît, min Diham Ebdifetah dît, min helbestê xwe pêş wan kir got ev helbest e. Got ti helbestê yanî tiştekî balkêş min re got jî bi rastî her du tiştekî balkêş min re got Salihê Heydo jî û Diham Ebdifetah jî min re got got ti helbestê bi kurdî dinivîsî. Ya got çawa ji min ti helbestê bi kurdî dinivîsî? Ma ez bi kurdî dinivîsim ku got mijarên te û mejiyê te û hestên te giş kurdî ne tê di kurdî ne. Bi rastî jî ev ştexaliya wan gelekî felsefî ye. Hinek erê helbestê bi kurdî dinivîsin, bi sûretê di hindirê de ne kurdî ne. Fêm dikî? Wa ji ber ku min sûretê miletê din nedîtibûn, min mînakê miletê din nedîtibûn, tiştê li ba me li Kurda Kurdewariya me hebû min ew dinivîsa, gotin bi Kurdî dinivîse. Bi rastî çîroka li vir dest pê kir mamoste yanî. Yanî nasnameya te wêjeyî ji wê de. Ji wilo dest pê kir yanî. Ji vê jiyanê û ji vê rejîmê û ji vê bindestiyê deng tev li hev bû û bi şêweyekî wilo ne bi plankirî, ne bi biryar wek dikare bêje helbestvanekî ez helbest nivîsand û bi rastî heya niha jî ez xwe wek helbestvan nabînim yanî ya ez helbestê dinivîsim lê ez ne helbestvan im. Ez wilo li xwe narim kêmanî. Navê te Pêşeroj. Pêşeroj Cewherî ye. Nav ji kur hat? Ji devera ku. Aha, nav jî ji Tirsar hatî. Nav jî navê ji Tirsar e. Ji ber ku navê Pêşeroj Cewherî ji ber ku ez peywirdar bûm, muwezif bûm yanî. Peywirdar bûm di rejîmê de. Ê em li ser wî mûçeyê, em li ser wê fonê yanî me jiyana xwe, debara xwe dikir. Yanî ew fon tune ba ez tune ez tune bûm. Ê gava ku ja ji bo helbestê û nivîsa helbestê birra min dî min ji karê min derxîne bi min yanî zehmet bû. Ê min ser înternetê bi vî navê kod nivîsand. Pêşeroj Cewherî, Pêşeroj Cewherî kî kes na. Yanî rokê rokê hevalekî min ji min re telefonê xist bavê min re ji telefonê. Got vir mala Pêşeroj Cewherî bavê min got na. Berê wilo yanî bi rastî wilo merçê bû yanî. Yanî heya bavê min zanî navê pêşeroj ji ana ez dikarim bêjim ji bo temaşevana yanî navê pêşeroj ji navê min ê resen bi emir mezintir e. Yanî wek min got emrê pêşeroj ji emrê min ê resen mezintir e çawa yanî gava got min navê xwe kir pêşeroj wê çaxê emrê 20 sal bû. Ana emrê min 50 sal yanî pêşeroj ji emrê min ji emrê min ê resen êk dayika min li min kirî bavê min kirî ji wê emrê mezintir e. Ji ber wilo yanî niha ez li di civaka wêjeyî de û di civaka siyasî de û di civaka kurdî de navê min Pêşeroj e bes di civaka gund û malê de navê min Hisên e. Bandora nav navê te bandor li guhdara dike ew li kesên ku nivisên te dixwînin yanî çi qesî bandora nav heye? Bi rastî bandora nav heye heye. Yanî dizanê nav yanî nav nasnamakê ji xwe re çêdike. Her navek û nasnama wî heye. Yanî ez dê ez çavbîn dikim yanî ez dibînim ez dibêjim qey ha min dikarîbû kesayetek bi navê Pêşeroj ava bikira. Ne li wê asta zû molo gelekî mezin bikim lê Pêşeroj dibêjî va ez pêşeroj me ez heme yanî tiştekî wilo heye yanî çima li vî navî vî nasnavî karekî kiriye bi karekî tê naskirin ji ber ro xelk jî vê nerênê lê nerin gava dibên pêşeroj a helbestvan e helbestê dinivîsê siyasetmedar e rewşenbîrekî kurd e ev e hatî naskirin e di civaka di civaka kurdî de û bi rastî yanî ji roja roj dijî karê me ev bû yanî û heya roja ya em berdewam in heya roja îro jî em berdewam in li ser nivîsandina bi kurdî û li ser siyaseta kurdî û li ser ragihandinê yanî wek ragihandin jî em ez xebitî me di mîdya dîjîtal de a civakî di televîzyonê de di radyo de ez yanî ez di min kiriye min baş kiriye. Karekî siyasî min kiriye di navendê lêkolînên stratejîk de ez xebitî me û li malê jî em dixwînin em gelekî dixwînin. Îja ez bi her du zimana bi kurdî û erebî lê erebî ez dinivîsim carna ji ber ku çi ji ber ku tiştin hene di dilê min de ez dixwazim zû bigihê bigihê. Ez ji ber wilo dinivîsim yanî. Lê lê ez bi xwe dizanim kurdiya ku îro ez bi kurdî dinivîsim wê bi şêweyekî nemir bimîne yanî wê bimîne nemir. Ez bi kurdî ez ana dinivîsim ji bo ji bo dîrokê û ez bi erebî dinivîsim ji bo roja îro yanî. Bijartina te ji rengê nivîsandina re, ji rengê wêjeyê re helbest te bijartî. Ji ber çi te helbest bijartî? Gelo helbest bi xwe jî yanî wan armancê te, wan tişta ku te bala xwe di tu pê mijûl dibû giyand? Helbest. Helbest çima helbest? Helbest wilo zimanekî şîrîn e. Yanî zimanekî derbirîna xwe dide, xwe derbirîn dike di nav civakê de wilo bi hestin xweşik. Huner e huner yanî helbest huner e. Nivîsandina helbestê rengek ji rengê hunerê ye yanî wek wek nîgarkêş e, wek resam e yanî. Yanî meselen ê resam kivalekê dirisimînin, ê helbestvan jî kivalekê dirisimîne. Ev ya bi xêza dirisimîne, ev ya bi gotina dirisimîne. Yanî ez dikarim bêjim ez nîgarvanekî bi gotina nîgar dikim. Ez resamekî bi gotina dirisimînim yanî. Helbest ev yanî. Helbest lewhak fenî ye. Ez wilo lê nerim. Îja bi zimanê kurdî wilo bi zimanekî şêrîn e. Ê helbestvan Divê berî her tiştî kurd be. Çawa yanî kurd be? Ne kurd be bi navê xwe, bi rengê xwe kurd be, bi çanda xwe kurd be yanî. Divê çandek wî kurdewarî hebe. Divê biwêjên kurdî zanibe, divê dab û nêrîtên kurdî zanibe, divê çîrokê kurdî zanibe, divê gotinê kurdî zanibe. Yanî gava yekî ku di çanda kurdî de ji çanda kurdî, ji kaniya çanda kurdî venexwaribe, ez dibêjim gava helbestê binivîse û yek bi bi kurdî nivîsandî bi lezî ne kurd e. Wilo bêjin yanî. Îja ji ber wilo çi xwendî gotê Di hundirê çanda kurdî de tu xwe bidî pêşkêşkirin, tu binivîsî, ev qandî tê serkeftî be. Ev qandî tê serkeftî di nava gel de jî û di nav xelkê de jî mamoste yanî. Çawa? Yanî ez ê ji te re mînaka ji dinyê bînim ha. Yanî ana xelk jî dibêjin sînema hindî xweş e sînema. Çima sînema hindî xweş e? Ji ber ku adat û teqelîdê hindê derdixe pêş. Di nav Misiriya di nav Ereba de ê ku xelata Nobel send ew Necîb Mehfûz bû. Çima? Gava ku çîrokên Misiriya nivîsand. Sê pirtûkî hene ser çîrokên Misiriya, Beyn el Qesrên, Qesr û Şoq û nizam çi. Ev hat xelatkirin. Di nav milet jî gava ku tu helbestekê bi çanda milet nivîsî milet dibê erê wela ka me lê gudarî bikin ev e Yani tişt natînî bîra wî. Lê wilo heya dawî çanda te nûjen be û tu bi şêweyekî nûjen binivîsî yanî ez dibêjim tê ne gelekî gi tu ne têrvexwarî be ji çanda zimanê kurdî wê helwestê te yanî wê bê nasname bin yanî bi rastî wê bê nasname belkî tehma wilo ew tehma wilo hesta jî tê tune be belkî wê neyên wê mînakên wê jî wê ne kurdewarî bin wê wê yanî ne wê ne serkeftî bi bi rastî yanî ê helbestvan û ê wêjevan bi şêweyekî giştî yanî nizanim bala xwe bidê gelek ji rewşenbîrê kurda rewşenbîriyê di ku dibîni gava ku ez ez zanibim çi li li Fransa çêbûye ez zanim çi li Elmanya çêbû na ev tu wilo ne rewşenbîr e te ev wilo agehî danî ser hevdu û hew Rewşenbîr gava ku te çanda miletê xwe de, tu çanda miletê xwe zanib wê çaxê tê rewşenbîr be. Gava tu zanib destê xwe deynî ser pirsgirêk û êşên miletê xwe û tiştê ku dikaribî çareseriyê jê re bike wê çaxê tê rewşenbîr e. Rewşenbîr ew cotkarê ku li gundekî zanibe karekî xwe ji bo gundtiyê bike ew ya jî rewşenbîr e. Wêjenas yan rewşenbîr yan. Ew jî dibe wêjenas. Ama wela ji bo na ez zanibê Edonîs çend helbest nivîsand ez zanibim vê helbest bî na. Ev ne helbestvan û ne rewşenbîrî jî ev yanî. Wilo agehî kom kirin ji xwe re hew yanî. Rewşenbîr tu çi xwendî di nav miletê xwe de, tu çi xwendî di zimanê miletê xwe de yî, tu çi xwendî di dîroka xwe de yî, tu çi xwendî kar xwe îfade bike li gor miletê xwe û tê çareseriya jî bibîn yanî Rewşenbîrî ew rewşenbîrî zilamek di gundê me de karên pak û paqij yanî pirsgirêka çareser dike ew jî rewşenbîr. Rewşenbîr ew ê ku karibe kêmaniya û kêmasiya li welatê xwe, li gundê xwe, li taxa xwe çi xwendî karibe kêm bike û tiştê baş bide pêş ew ya rewşenbîr. A çîroke di vir û ji vir dest pê dike. Wek pêşeroj çi berhem te derxistine, te nivîsandin? Wila me Yanî çîrok jî nivîsandin û me helbest jî nivîsand û gotar jî min nivîsandinê. Yanî ew bi xwe heya niha sê dîwanên min çêbûne. Navê wan? Dîwana a yekê Vîn û Ahînê min, Vîn û Ahînên min. A di dua Îlham Xemên Bê Dawî û a siya Keder û Ken. Keder û Ken çawa? Yanî jiyanek nakok. Him kederê me hene û him kenê me hene yanî. Him xweşiya jiyana me heye û him nexweşiyê me hene. Ser vî esasî bi navê kir keder û ken. Wele komek çîrokê me hene ew jî hatî çapkirin, hererekê ji min çapkirin. Spasiya wan dikim rastî. Bi taybet spasiya birêz Ehmed Huseynî dikim. Yanî ew li ser sekinî û çap kir. Silavê me jî jê re hene. Bi rastî bi navê welatê bê roj. Yanî welatekî rolê dernakeve. Kom çîrok yanî çîrok ji çîrokê min navê welatê bê roj. Min nav li komê gişî kir. Te helbestê xwe çap kirin? Helbestê min dîwanek hatî çapkirin derketî û dîwanek li ber çapê, li cem çapê li hîn derneketî û yek jî ez ana haziriya jêr dikim. Ji ber çi heta niha? Yanî ev 30 sal wek te got, te got ez navê min pêşeroj im. Ê wela 30 sal tu nivîskar ji ber derfet tune bû ewil. Derfeta çapkirinê tune bû yanî û yanî him derfet jî tune bû û ne him çapxane hebûn û ne him kesî ji me re yanî çap dikir yanî. Niha alîkarî heye derbarê çapkirinê de? Xwedê alîkarî yanî ne li wê asta yanî xurt alîkarî heye bes ne ew alîkariya ku tu bêjin û şoreşek wilo çapkirinê li cem me heye na lê ji berê çêtir yanî tên çapkirin cara jê ev rêxistinên rewşenbîrî çap dikin ji min re. Ji ber ku vîn û ahînê min Yeketiya Rewşenbîrên Kantona Cizîrê çap kir. A yekê bû. A yekê bû. Behsa çi dikir nava wê? Dîwana yekê Yeketiya Rewşenbîrên Kantona Cizîrê çap kir. A di dua komçîrok hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê çap kir, welatê bê roj. Ana a minî sisiya dîwana a Îlham Xemên bê dawî Yeketiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê ew gerek çap bike. Ev saziyê me çêbûn yanî hema her yekê çap bike gelekî baş e. Vîn û ahîn tu behsa çi dikî di nava de? Kul û derd yanî. Vîn tiştê ku ez ji vê dinyê dixwazim û ahîn tiştê ku vê dinyê ahîn û kul û derdan ne. Çi ahînê te hebûn te xistine nava vê pirtûkê de? Bi rastî gelek tişt hene di jiyana mirov de derbas dibe ne bi dilê mirovî bes derbas dibe. Yanî me nedixwest wilo bibe bes wilo bû. Yanî ku dem vegere tê biguhere. Yanî ne Yanî ne bi destê min e yanî ne vîna min bû wilo bibe yanî. Vîna min gine wilo bibe lê ahîna zora vîna bir yanî. Ne îrada min bû ev tişta bê serê min hat serê. Gitê serê mero jî yanî serdema mero yanî tiştê eger û egerên li pêşiya mero û nîr û zerfê li ser mero diki bi zorê ew tiştana li ser te pêk were. Gine bi dilê te bijî dibiha. Ê nizanim çima nizanim yanî ez dibêjim welatek gava li pêş keve wê çawa li pêş keve? Çanda yanî wê çawa ahînê mero nemînin yanî. Yanî hana miletê me li ser çandekê ava bûyê dibêje de bise ka zî hewşa xwe paqaj bikim bera gemara min here hewşa cîranê min. Ev veya wek ku mero Wek ku mirov gemara xwe ji vê bêrîkê dixe vê bêrîkê. Kengî vî miletî li şer'a giştî nerî, li şer'a bajarê xwe yê giştî û oda ku tê de radikeve wek hev lê nerî, wê ew welat pêş keve. Ev nerîna min. Wê ne ahînê merov hebin, wê yanî wê ahînê merov kêm bibin yanî. Sê ribê ku axîn û ahînê ku tên serê merov ji civaka merov tê serê merov. Civaka me ro jî çima wilo bûyî civaka me ro? Ev jî dagirkerî ye ha. Yanî ana gelek çanda dagirkera li ser me heyî. Yanî ana kî dibêjî Kurdistan ketî bin desta bi darê zorê ketî bin desta. Na. Kurdistan bi hişmendiya xwe ketî bin desta. Ez di bawerim kengî mejiyê Kurda, eqliya Kurda ji bin desta derkeve, Kurdistan di bin desta nabî. Yanî mejiyê Kurdî ew dagir bûyî. Ew dagirker bûyî. Mejiyê Kurdî dagirker bûyî, Kurdistan ti carî dagir nebûyî. Û Kurdistan dagirkeriyê qebûl nake. Ê Kurd dagir bûyî, mejiyê Kurdî dagirker bûyî. A di vir de rola rewşenbîra û şoreşgera di vir de tê xuyanê. Ge heya mejî rizgar nebe, Amedê rizgar nabe û Amûdê rizgar nabe. Dixwest wan ahîna bîr Em bidin alî. Dîwana xwe de. Bidin alî. Em vegerin ser Îlham Xemên bê dawî. Îlham Îlham hevjîna min e. Çû ber dilovaniya Xwedê. Rehma Xwedê lê be. Miriyê te bijî. Bi rastî yanî wek wefadariyekê, wek dilsoziyekê. Ev wefadarî û ev dilsozî jî ne wilo wek hiskirinekê ji ba min bû yanî wilo wek çavfirebûnê comerdiyekê ji ba min bû na. Hingî rola wê û bandora wê li ser min hebû yanî. Yanî rolek wê yê mezin li ser min hebû. Tiştekî yanî ne beşek ji jiyana min bû. Yanî ne tiştekî ji rêzê bû wilo hema ji min re kemilî bû na. Bandora wê li jiyana min hebû. Ji ber lo me ew bandoraya nivîsand yanî ne bi dilsozî pêr kir hema wilo wek ez comerdiyekê çavfirê bêkê bikim na. Ji ber ku gava ku me ji bo ser wê nivîsan min ser jiyana xwe nivîsan çawa rokê ji roja bi min re yanî hevjîna min bû di jiyanê de û çû bandor li min kir min dikir min nivîsand bi rastî ev. Yanî bandorek wê gelekî mezin li ser min hebû. Îlham xemên bê dawî yanî min çi xwendî nivîsan dawiya wê nehat. Lê ez ji wê qonaxa hanê a helbestê hege ez derketim jî heya dawî ez derneketim yanî hîn bandor li ser me heye. Îja gelek hunermend hebûn, gelek ê helbestê min dixwend ê digot bes ji vê qonaxê derkev, ji vê qonaxê xema derkev. Rast ez bala xwe demê yanî nivîsandina te yî din jî keder û Keder û ken. Keder û ken yanî tu tim behsa êş û azarî. Ev diyalektîka kurdî mamoste Gîvara, diyalektîka kurdî e. Tim yanî li kêleka hev in. Keder û ken yanî dualîtiya di civaka kurdî heye heye heye. Ê ne ez çê dikim heye yanî li ser me heye yanî û di civakê de heye. Wek niviskar çi pirsgirêkên ku di derbarê te zimanê erebî dixwend û te got me meselê zimanê kurdî ez li zimanê kurdî geriyam û xwe fêrî zimanê kurdî dikim wê wextê çawa te ew ew astengiyên ku te derbas bûn çi bûn? Te çi alîkarî dît di wê demê de heta ku tu fêrî zimanê kurdî bû? Bi rastî di civaka kurdî de Û ez dibêjim qey her roja îrî jûlo yî. Ku tu tune bi kes alîkariyê bi te nake. Ku tu xwe ava nekî kes destê avakirinê dirêjî te nake. Wê çaxê jî û îro jî. Û ev jî yek jî pirsgirêkê me ye. A ev jî ha. Yanî civak ya bo wê astê gava kes bi kurdî dişexilî min geleka digot yawo digot filan kes xwe paye dike bi zimanê kurdî dişexile. Ev jî digotin ha. Tev ku ev di bala min tune bû lê wan wilo danî wan danî. Xubz e. Ev digotin a dên. Di wê demê de biborîn. Di wê demê de yanî dagirkerîk rejîmek astengî. Gelekî tirsa wê hebû. Ji ber wê. Yanî êdsanê. Ev gotina te pirsa te gelekî xweş. Bi qasî kêfa me ji kurdî re dihat ev qandî ez wêrek bûm yanî. Bi qasî hizkirina xwe ez wêrek bûm. Heg min ji kurdî hiz nekira min xetek bi kurdî nedivîsand. Çima ji ber ku tirsa wê hebû yanî. Û ji ber wilo me ew tirsaya û ew tiştê ku wê bê serê me me giş paşguh dikir ji bona ku em bigihên armanca xwe. Tê çawa bigihê armanca xwe jî ê ne li pirtûkxana hene ev pirtûkana û ne li deverekê hene. Ê me di bin van şert û mercê giran giran de jî me xwe ava kir û em yanî em li xwe geriyan. Yanî ez li xwe geriyam û ez heya roja îro jî ez li xwe digerim yanî. Yanî heya dawî me xwe nedîtî, heya dawî got em em bêjin wala em giyan astekî eh me xwedî dija hîn ew e yanî hîn em dikarin bêjin bi şêweyekî giştî miletê Kurd hîna li xwe digere. Hîn miletê Kurd li xwe digere. Miletê Kurd hîna wî xwe nas nekiriye. Û xwe nas nekirî li kû derê winda bûye. Di kîjan dîrokê de winda bûyî, li kû derê winda bûyî, geher li wê derê li xwe bigere hîn ev jî nas nekirî yanî. Yanî ez ê ji te re mînakekê bînim yanî. Yanî di welatê me de hezkirina eyba herî mezin e. Bes got xeberê ji cîranê xwe re bide, eh eferim layê. Bid bid xebera ji wan re bid. Ev di çanda kurdî dike giyayê cime. Gava tu bê wela ez qîza filan kes bê şeybê şermê hezkirin li ceme hezkirin şermê lê xeber ser bilindayî. Ma ev dîroka me yanî. Min bi şêweyekî wilo yanî mînakek herî çûçik me anî ziman yanî. Yanî Kurd hîna wilo xwe ne Kurdîtiyê hîna xwe nedayî ser hevdû û bi hevdû re ne di warê wêje de û ne di warê siyasetê de û ne di warê civakê de hîn bi hevdû li ser tiştekî netifiqîn. Lê miletê Kurd di berxwedanê de ye û yê kengî bi hevdû re bitifiqe di warê siyasetê de, di warê çand de û di warê ziman de hîn ev milet di berxwedanê de ye. Berê mamoste em helbestekê ji dîwanek te guhdar bikin. Temam ez ê ji dîwana didwa ez ê helbestekê ji we re diyarî bikim. Eger buhar Eger buhar bê te were bizane bê şerme yarê. Heger buhar bê te were bizane bê şerme yarê çawa kulîlk wê bihejin. Çawa kulîlk wê bihejin û bêhna te jê nekim yarê. Bihar ji xwe bê te nîne her dem payîze xemgîn e. Bihar ji xwe bê te nîne her dem payîza xemgîn e. Tevgo rewşa min xweş zanî. Tevgo rewşa min tu zanî hê ji ya xwe nayê xwarê. Heger buhar bê te were bizane bê şermeyarê. Sûnd û biskên bi sûnd û biskên guliyên te ji bîr nabe evîna te. Sûnd û biskên guliyên te ji bîr nabe evîna te. Pêla eşqa te li dilê min bilind dibe her êvarê. Heger buhar bê te were bizane bê şermeyarê. Her ji ber eşqa te gêjim, dikim nakim tê naghêjim. Her ji ber eşqa te gêjim, dikim nakim tê naghêjim. Pirsa min wê sermedî be, kê em ji hev kirin yarê, eger buhar bê te were, bizane bê şerme yarê. Erê hewnaz û rinda min, perwîn û gula gunda min. Erê hewnaz û rinda min, perwîn û gula gunda min, te ez wer bê, te ez wer bi tenê hiştim, çima gidyan û hawarê, eger buhar bê te were, bizane bê şermeyarê. Gelek spas. Sax bû. Destê te û hestê te sax bû. Ahlen inşallah. Mamoste tu wek wêjevan, wek niviskar, tu rola wêjeya kurdî îro çawa dibînî? Asta asta wêjeya kurdî tu çawa dibînî? Gelo dikare parastina ziman û çanda kurdî bike? Bi rastî pirsa te yanî gelekî xweş e. Pirsek wilo yanî bingehîn e. Yanî zimanê kurdî ana di çi astê de ye? Wêjeya kurdî di wê asta wek erdek hebe, erdek hebe te çandibe lê di nav wî erdê hanê di wilo kevir hene û teht hene xweşik nayê ajotin yanî. Eşêv jê lazim e yanî ew paqijkirin jê lazim e. Kevir gelekî nav hede mirovan kevira bide elî ji bona mirov ji wî erdî xweşik bajo. Niha zimanê kurdî di wê astê de yî. Çawa yanî di wê astê de yî? Hemî hêman û stûnên ziman hene lê ev hêman û ev stûnê ziman divê îja wilo bi rêk û pêk bibe. Bi hevdû bên girêdan di hindirê sîstemekê de, di hindirê saziyekê de bi şêweyekî pisporî yanî bi şêweyekî zanewerî Bi kêmanî ê min ez bi xwe bi wê nerînê re me. Her perçakî Kurdistanê gerek sazî wî ziman yanî sazî wî ziman heya ê ziman û heya ê siyasî divê wek yanî mala xwe amade kiribi yanî mala xwe hazir kiribi yanî. Yanî dema yanî bi kêmanî gerek Yanî komkarek ji zimanê kurdî li ser asta Rojava hebe. Navendek giştî hebe ku tê de hemû pisporên zimanê kurdî tê de amade bin û tê de bişuxilin. Bi kêmanî li ser asta Rojava. Li ser asta Rojava karekî wilo bibe ew karîn û şiyana ziman heyî ku rolek mezin bilîze. Çi jêr divê? Gava ku were sazîkirin. Were sazûmankirin û were birêxistinkirin. Hîna ew tişta ez dibêjim qey ne sûcê ziman e, Sûcê ê ku ji ziman re bikin ew kar ez dibêjim heya dawî nehatiye kirin yani. Saziya zimanê kurdî. Saziyek zimanê kurdî wilo hevbeş hebe û li ser ziman baş bisekine ji alî têgîna dê, ji alî mustelehata dê, ji alî her tiştî dê ji bona gava ku ez mustelehatekî derbas bikim ku rojava gijê fêm bike. Yanî ev tişeya gerek yanî mutemerekî qewmî ser zimanê kurdî hebe. Saziya zimanê kurdî ya bawer dikim karekî wisa niha dike. Erê bes heme rewşenbîra himêz nake yanî. Yanî gerek heme rewşenbîra himêz bike, heme bi hevdû re tiştekî wilo hebe wê çêtir be. Yanî ji wê asta beşayetî derkeve ji wê asta tişeya. Lê wekî din zimanê kurdî ana Di asta pêşketinek mezin de yanî hinek rêxistinkirin jî di derîna min e ve ew e. Zimanê kurdî cihê xwe di nav zimanên biyanî di aliyê wêje de gelo girtî yan hîn jî. Zimanê kurdî ziman bi çi bi çî xwe xurt e yanî li ser asta cîhanê zimanê kurdî zimanê sisiyayî ye bi zengînbûna xwe. Bi zengînbûna xwe û bi pirbûna gotinên xwe, yanî ewil zimanê finlendî, dûra ê kurdî, ê sisiya ê kurdistanî. Zimanê kurdî ji ê erebî û farisî û tirkî xurtir e, zengîntir e yanî, zengîntir e. Yanî ana gelek dibêjin, dibêjin eno zimanê erebî xurt na. Yanî gava di pirtûka pîroz de, Quranê bi xwe de gelek peyvê kurdî ne yanî. Yanî peyva diyanê, diyane, dî, dîn. Gotinek zeradeştî kurdî ye. Efrît, yanî afirîne, afirîde yanî, mexlûq yanî. Afirîder yanî xaliq. Ew dibên efrît. Gelek gelek ferdos, buhişt yanî. Heya peyva cin, cine, cenne bi aramî yanî. Yanî gava gotê, yanî min lêkolînek ser zimanê peyvên biyanî di hundirê zimanê erebî de min çêkiriye, nîvê Quranê ne bi erebî ye. Esiyûbî ye, aramî ye, suryanî ye, kurdî ye, heya pira siratê, sirat el mustaqîm, serat bi kurdî ye. Pira seratê yanî sirat el mustaqîm, sere bi kurdî ye, pira seratê ye. Îblîs Yonanî ye. Yanî zimanê kurdî yanî ew miletê ew xelkê yanî zan mamoste ew kesê ku hatin milet dagir kirin zimanê wan jî birin. Zimanê wan birin, çanda wan bir. Wilo hat serê me ji alî tirka de jî wilo hatî serê me û ji aliyê ereba de jî wilo hatî serê me. Yanî îro ro têl hunermendê tirka min der giştranê kurdî wergerandin tirkî. Heya xwarina metbexa me dizînin û navê xwe lê kirine. Yani ziman jî wilo yani ziman jî wilo hat. Di vir de ez bêjim qey em giyan astekê ku miletê Kurd hew dimire û ji xwe re namirê jî. Lê çima nemir yani yani ev hezar salê miletê Kurd çima ev ziman nemire? Kes vê pirsê çima nakî yani? Ev tê çi xuyanê kirin? Mana tu zimanekî kes pê nikare yanî. Kes pê nikare ku vî zimanê tune bike. Çima kes pê nikare tune bike? Ji ber ku zimanekî bi jiyanê girêdayî, bi xwezayê girêdayî ye. Gava tu dibê xurxura avê heya av li dinyayê bixurxure wê zimanê kurdî hebe. Gava tu dibê fîzfîza bê heya ba li dinyê hebe wê zimanê kurdî hebe. Çi ji me re divê? Xwedî lê derketin, bêtir wek min got bi rêk û pêk kirin, bisazî kirin. Yanî çanda kurdî mamoste wek çî wek ava ku tu têxî qedehê ge ew qedeh bişkê û av bi ku dihere? Wê birije erdê. Ge ew av rijiya erdê çi çi fêda wê dimîne? Tiştek namîne. Sazîbûna ziman qedeh e jî yanî. Qedehê tê ziman tê xêndirê wê ji bona were parastin yanî ev tişa lazim e. Nivîsandinek te hebû wek lîkolîn bi navê Çar Bajar. Li ser çar bajara bi rastî min li Navenda Lêkolînên Stratejîk a Rojava çêkirin li ser Amûdê min lêkolînek kûr hûr û kûr li ser Amûdê çêkir. Min li ser Serêkaniyê çêkir û li ser Girkêlegê û Dirbêsiyê min çêkir. Bi taybet li Amûdê yanî em giyan gelek encaman û bi şêweyekî giştî yanî ser van tiştê ku bala min kişand ev lêkolînê ku min çêkirin tarîxa me hatî dizîn. Hatî dizîn û di medresa de hatî xwendin û kirina a xwe yanî. Yanî ew tiştê ku tu pê mijûl dibi bandorek li te kir got lêkolînekê wisa. Erê e. Tu dibînê dîrokê kê dîrok nivîsandî ê go. Rêveberiya vî welatî ketî destî dîrok ji xwe re nivîsandiye. Ê desthilatdar nivîsandiye. Wan nivîsandiye û ji me yanî me tine dikin tê de. Me tê ji xwe yanî heyanî ev şûnwarên kevn cê entîka. Li ser li ser dema nîzama Ba's ew gava ew grûpê nehatin lê kolan çêdikirin ji bona yanî şûnwara. Her komek şûnwara komek istixbarata jî wan re bû. Çi tiştê ku ji erdê derketana pêş wan dikirin digotin merva ev wan jî dida û diguhertin û navekî din lê dikirin. Çi wilo yê. Ê bi rastî ev tişa lazim e yanî wek milet mero li ser bisekin û ve yanî rola rewşenbîra yê û rola siyasetmedara yê û gerek navendê lêkolîn stratejîk werin avakirin, navendê ziman û wêje werin avakirin ku miletek karibe şaristaniyeta xwe, dîroka xwe biparêze û bide xwendin yanî. Niha pirseke din ji te tune, nivîsandinên wêjeyî. Dibe wek lêkolînan yan jî wek belgeyên dîrokî yanî dikeve kêleka wê de yan jî hîn kêmî wan Belê. Ji bo belgekirina dîrokê. A dîrokê belê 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 pirsek xweş bi rastî pirsa te jî xweş bûye. Deminer gava jî em bêjin gava gotibê çanda kurdî gotibê nirxîne. Wek rewşenbîr û tevî wek meqala siyasî divê saziya ziman hebe a a wêje hebe. Divê em yanî lê vegerekê ji xwe çêkin. Go em ew zexeliya ku di nav erdê me de hatî çandin ev zexelî ji me re ji ku hatiye? Tu bide alî. Wê zexeliyê te'del me kiriya. Ê dema ku ez dibêjim pêwîst e Yanî saziyek navendî hebe ji bona çand û wêjeya kurdî lê xwedî derkeve. Di hemû waran de yanî ez nikarim bidim destnîşankirin yek jê çawa? Yek jê ino kengî ev zexeliyayê derbasî nav erdê me bûyî gelo ev ya ev strana ya ev strana ku bav û kalê me ji berî di sid salî di 150 salî di ev stran gotine ev stran a me yî ji me strayî ji kê strayî? Yanî mesela ez ê mînakekê ji te re bînim. Yanî wek Meryem Xan pesnê dewleta Osmanî dide. Strana xwe de. Ez wek rewşenbîr vê ser bisekirim ez vêya naxim. Divê neyê perwerdekirin yani. Tu berdevkê axa û tu axayî tu berdevkê dewleta Elî Osmanî. Em pesnê dagirkeriyê ser axa xwe didin. Rola rewşenbîr û rola wêje ku çawa dîroka xwe bidin naskirin û dîroka xwe paqij bike ev ya tê xwestkirin. Dûra çîrokê me helbest. Yanî gava me lêkolîn çêkirin helbestin hene helbestin kurdî emrê wan 1000 sal heye. Bi zimanê yanî li başûrê Kurdistanê hat dîtin li ser dema ku gava dagirkeriya Ereba çêdibin li ser me yanî İslam gava êrişî Kurdistanê dikin Kurda dikujin û jinê Kurda berî 1400 salî zilama dikujin û jina dibin dibin welatê xwe jinê Kurda. Ê helbestvan di helbesta xwe çi dibêje? Dibêje Ahoramizda yanî hatin zilamê me kuştin û jinê me birin Ahoramizda bi hewara me nehat. Xwedê bi hewara me nehat. Ve di dixuyanê yanî ev helbestaya wî wek çavkaniyek dîrokî tiştê hatî serê Kurda ev heye. Û heyanî yanî di çanda Kurdî de Şûnwarê Kurdî heya goristanê Kurda ew jî bin çavkaniyên dîrokê in û li vî welatî yanî entîke û şûnwarê gil li hilberê bin axa vî welatî derkevin nasnama vê erdê li bin xwe nekin. Ev jî heye ji ber dewleta Tirk ket Efrînê hemû şûnwar dizîn û xira kirin. Derbarê wê de jî te helbeste nivîsandine ku em guhdar bikin. Di vir de ez ê helbestekê li ser dagirkeriya Serêkaniyê bixwînim. Serêkaniyê Ne pêkan e serê kaniyê hêlîna bilbil û lega Ne pêkan e serê kaniyê hêlîna bilbil û lega Wer bimîne di bin destan bibi warê kûç û sega Ne pêkan e wer bimîne di bin desta bibi warê gur û seka Ne pêkan e ne pêkan e. Ne pêkane serê kaniyê kaniya koka me kurda. Dîroka mîtan û horî bibi warê kul û derda ne pêkane. Ne pêkan e serê kaniyê xelkê te ew derbider bin, keriyê çeta li şûna wan xwediyê malê û serwer bin, ne pêkan e. Serê kaniyê bajarê min hîn xeyala min azad e. Serê kaniyê bajarê min hîn xeyala min azad e li kolanê te dilîze, li kolanê te digere, dev ji lîskên xwe bernade, ne pêkan e serê kaniyê. Serê kaniyê delala min nixuriya dê û bavê xwe. Serê kaniyê delala min nixuriya dê û bavê xwe li ber pîkên kaniyên te, li ser pîkê kaniyên te kurdîniyê vekir çavê xwe ne pêkan e, ne pêkan e. Şûnwar û kaniya jînê, jiyan bê te êş û jan e. Şûnwara kaniya jînê, jiyan bê te êş û jan e, bindestiyê sirgûn bike. Bindestiyê sirgûn bike, azadî bi te ciwan e, ne pêkan e serê kaniyê, ne pêkan e hêlîna bilbil û lega bibe warê gur û sega. Gelek spas ji bo te, destê te û hestê te sax bin. Spas sax bin. Em hêvîdarê. Bi rastî ser bi rastî serê kanê dagirkeriyayê te'den min kir. Yanî wilo hema wilo cudatiyek serê kaniyê li bala bû. Yanî Em hêvîdar in ku ew jî azad bibe demekê nêzîk bî. Yanî erê dagir bûyî jî li sîn xeyalê min şar'a wê dilîzin. Li şar'ê wê xeyala min dilîzî, zikakê wê dilîzin. Yanî ez wê hîna di xeyala min de nedagirkirî. Û ez wê ez di wê baweriyê de me ji ber ku baweriya min bi miletê min tê, bi dîroka min tê, baweriya min bi rizgariya wê serê kaniyê rizgar bê û ez bi hêvî me wê îsal jî rizgar bibe yanî wek mizgîniyekê. Welatê bê roj wek Çîrok, welatê bê roj. Bi rastî naveroka yê zêde dibe. Çawa guhertin ji helbestê? Belê. Rastî pirsê te gelekî xweş e. Spas. Çima guhertin ji helbestê û çîrokê? Helbest di helbestê de carna mamoste kîna dilê min nedişkena. Miradê min nedikir bê miraj qeleme got ez çîrokê binivîsim. Ha çîrok di vir de bû. Yanî helbestê Dilê min rehet nekir min rahişt çîrokê. Tiştê ku min nikarîbû di helbestê de bianiya ziman ji miletê xwe re bigota min bi çîrokê got. Çîroka min Welatê Bêroj çîrokekî ji kom çîrokê min e. Yanî yek ji bajarê Amûdê yê navî wî Hişmend e. Hişmend yanî baqil. Rokê ji roja Radijî çirek vêketî bi ro û bi şev çirayî destî de bi ro sûkê te û çirayî destî de. Alê halê de bi şeref ev ya mana te ya kûr bûye ya dîn bûye. Xelkê te xey dive ya kûr bûye ya dîn bûye. Ronî ro çira destî de û zarî jî dibe çira destî çirê dane. Ê bû ku li dilê xelkê herê de ev hişmet çima çira vêketî destî de. Henavî dikin bavê fener, fener yanî çira vêketî. Bavê fener çû, bavê fener hat rokê, rojê cîranê jê dê ka ez ê pirsekê ji te bikim lo dibê dibê ma ev çima fenera te tim lo vêketî dinya roy dibê ka ro dibê wa roy dinya dibê ew ro neamey. Ew roka li ezmana neamey. Ya tu çawa dê neamey tu dînî çi bi te hatî? Got min er tu bêjî ew ro ameyî jî min er heyatî sax bi tu nema rokê dibîna. Ew roj te dibêjim neameyî. Dibê ça neameyî ê dibê yaxî û xuyanê tu fêm nake û pev dikevin. Pev dikevin xelkê harê tê wan ji hevdû vedikin. Wan ji hevdû vedikin herêk dir mala xwe hişmend di ber xwe dibêjî ya û dibêjê dibêjî ev ro ameyî ji ma ev roj ku ameyî. Di salê gişî di rokek rojek me tenê hey ew ji roja 21 adarê ji roja 21 adarê ji ku rojê me hene li vê dinya. Û dirim malê. Ê dijî dibê ya ve bê xwedî dîn û kes xwedî tune girêdê. Çîrok ji min dest pê dike. Bi rastî çîrok siyasî yanî. Ew hişmend dibêje ji roja 21 adarê pêv rojê me tune ne. Ev rojê din neyê me ne. Kîjan demê te dire çîrokê dinivîsîn û çi demê jî te dire helbestê dinivîsîn? Bi rastî çîrok Çîrok bêtir ji bo raya giştî tê nivîsandin lê helbest ji bo kesên hilbijartî tê. Tê nivîsandin yanî. Lê gava ku dibî çîrok û ji xwe gava ku çîrok were were lîstin jî li ser yanî weke şano were lîstin jî bêtir wê bê fêmkirin. Û ji xwe helbest jî gava ku di stran bêtir tê fêmkirin. Yanî çîrok ji bo raya giştî ew ji bo kesên kurdên ew ê afirîneyên ê normal ji bo wî tê nivîsandin. Ew mirovê normal çîrok wilo bêtir zelal û rihin digihê ber destî. Û helbest jî yanî ji bo kesê yekî divê bi zimanê kurdî xwendibe li helbestê guhdarî bike. Ji ber wilo ez bi xwe jî gava ku ez dibînim ez bi helbestê nikarim vê mijarê bibim serî ez di serê min dimîn heya ger çîrokê dinivîsim. Û çîrok çi dest pê dike mamoste ji hevokekê tenê çîrok hevokek wê tenê lê ew hevokaya felsefeyî. Ew hevokaya felsefeyî çîrokê min giş ji hevokekê dest pê kir ji cumlakê. Lê ew cumlaya bi wêjê felsefa kurdî ye. Îja Ew bi wêjeya giş bi wêjê kurdî ne yanî eqwalê kurdî ne min kirine çîrok. Bi rastî îja her yek gava nerîna xwe tê din li gor xwe şîrove dikin yanî. Yani em ê bêjin mesela çîrokek din Çayê Zagrosan, Çayê Zagrosan li Kurdistanê İskender Mexdûnê nikarî dagir bike. Û Çayê Zagrosan di Kurdistanê de heya niha dagir rewî. Nehatî dagirkirin. Heya niha jî nedagirkirî Çayê Zagros. Ha çîroka xwe ez dibêjim koçerê Kurda derin koçerî. Êk derin Çayê Zagrosa gur pezê wan naxwe û ê derin van deverê din gava vediger nîvê pezê wan gur dixwe. Ji keyê gund dibêjî çima koçerê çûn Zagrosa pezê wan nehat xwarin û evê din giş hatin dizîn û gura xwarin. Hinka goya û got pêşeroj berê xelkê didî çi ye. Ê wilo wî got xwe fêm kir yanî. Ê min ez dibêjim Zagros nehatî ketî bin desta yanî. Gotinên te pir xweş in, pir balkêş in jî, mane ne, tên wate ne yanî. Nameya te yî dawî ji bo kesên ku nû dinivîsînin di derbarê wêjeya kurdî de. Wek tecriba te yî piştî 30 salî ye. Çi dibêjî? Bi rastî ê ku bixwaze bi kurdî binivîse û bi çi zimanî binivîse, divê dîroka kurdî bixwîne, dîrok. Û divê çîrokên kurdî bixwîne û divê yanî çanda kurdî a resen karibe yanî heya jê bê karibe bixwîne û dû re bi şêweyekî nûjen dest pê bike. Yanî gava ku pey kevnê te tune bi tu nikare nehekî çêke. Tu nikare nehekî çêke. Û ev ne di wêjê tenê dijî yanî di her tişî dijî. Yanî ana ev zarokê me îro ê ku perwerda bi zimanê kurdî dixwîne. Ê ev ya sibê gava ku mezin bibe bê ev dinya giş lê bê hevdû nema karî wî mejiyê di serî wî de bixeyirîn yanî. Çima? Ji ber ku him şîrê şîrê dayika xwe vexwariyê û him çanda miletê xwe vexwariyê. Îca ji ber lo yanî wêjevanê nih ew kesê ku wêjeya kurdî binivîse divê çanda kurdî bixwîne. Kurdewariyê bixwîne. Ez karim vêya bêjim yanî. Ji ber ku yanî nizanim bavê Nazê heyî nivîskarekî kurd e. Gotinên yanî ew kesê ku ne bi zimanê xwe nivîsandin gotin gelekî sert dibêje ez nikarim ev ser televîzyonê bîn ziman lê gotina wî rast e yanî. Yanî ew kesê ku bi erebî nivîsî ne kurd e. Erê bi kurdî dişexil û diyayî kurd û bavî kurd lê ne kurd e. Çima? Ji ber ku tiştê ku te nivîsan hat xelidî. Nemir bû, ket dîrokê. Gava ku bû warê dîrokê xelas nakeve mekteba kurdî wê di mekteba erebî kevî ve gote erebî sandî dêmek tîne kurd. Di xizmeta pirtûkxana erebî de wextê ev jî heye. Gelek spas gote ew derfet da me tu bû mêvanê xeleka me îro. Rastî gelekî em spasiya te dikin û hêviya serkeftinê jî û hêviya çapkirina berhemên te jî ji xwe wextê tê diyarî jî bidime. Ser çavan dixwazim tişkî dibînim ziman. Yanî cara ragihandin rolek ne baş dilîze. Yanî cara jê ragihandin hineka didi pêş ewaya heqê xwe û zêde distîne. Hinek kene windane heqê xwe nastîne. Îja gava ragihandin wilo guhdanê vê vî tişî bikî jî wilo mafê hemû nivîskara bi diwan ez bêjim wê çêtir bî yanî. Mero îstîfadê û fêdê ji hemê nivîskara bibîne û ez jî kêfxweş bûm bi hatina we bi rastî. Gelek spas. Ew nameya te jî wê bigihê ser ekranê Rojava TV'ê derkeve. Temaşevanên hêja em niha gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro. Bimînin di xêr û xweşiyê.